Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe wê xurû pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan penda. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Paçik kişandiye ser çavê xwe. Filan keso paçik kişandiye ser çavê xwe. Wateya wê, lihêf kişandiye ser çavê xwe. Bêrûmet e. Xwenedîtî kir. Pako pîso ye. Filan keso ya filan tişt pako pîso ye. Wateya wê, nexweş e. Geh şiyar e, geh bêhiş e. Paleya ba ye. Paleya ba ye. Wateya wê, vala ye. Bêhavl e. Bêfêde ye yanî. Para geroka çû ba bîsoka. Para geroka çû ba bîsoka. Wateya wê, helbet yê ku li mala xwe rûnene, bêpar dimîne. Parsek û kodik li piştê ye. Parsek û kodik li piştê ye. Wateya wê, parseke bi şûr û qetek e. Pars û qapanî li hev nakin. Parsek qere parsek jê çêdibin. Parsek qere parsek jê çêdibin. Wateya wê rast e. Ku jinek parsek bîne wê baş parsek jê derkeve. Pehîna kerê kulek e. Pehîna kerê kulek e. Yanî gelkî dêş e. Wateya wê, yên ku lawiran xwedî dikin, zanin ku pehîna kerê kulek e. Çi qasî dijwar e. Ev dibêje zirara qelsmêran mezintir e. Perçîm kir. Filan keso perçîm kir. Yanî reqea bil erebî. Perçîm pînê hesinî ye. Şaştiya xwe dirust kir. Perda rûyê min qetand. Perda rûyê min qetand. Wateya wê hinga ling li ser min danî. Dema yek fihêt dike rûyê wî sor dibe, ji rengekî dikeve rengekî din, weke ku perdeyek li ser ew ji ser bête hilanîn. Em ê herin weşana zindî û bê çi name ji me re hatine. Cîhan Xelîl hevala herdem spas dibê êvar baş. Îbo Umer Îbo Umer dibê dem baş. Ehlen we sehlen. Smaîl Memo Ebû Dijwar Hiso Her bijî xalo Ebû Sadiq spas xwarziyê delal. Em ê cardî vegerin penda. Perî pê ve hatine. Filan keso perî pê ve hatine. Baskê wî çêbûne. Rewşa wî ya aborî xweş bûye. Perpitî. Filan keso perpitî. Wateya wê mir weke mirina mirîşkê. Peşkên wî li me ketin. Filankeso yan filankesê peşkê wî yan peşkê wê li me ketin. Wateya wê, wî yan wê ziyan û xerabî kirin. Em jî pê re gunehkar bûn. Yan qenciya wî giha me. Petrîşok. Pê de peqiya. Filankeso petrîşok pê de peqiya. Petrîşok weke şebeşan e bihara li lemê dikevin. Nayên xwarin. Ku tavek li wan dixe dipeqin. Avek zer ji wan derdikeve. Dibêjin ew av dermanê nexweşiya zerdikê ye. Belê ev mînak di derbarê bobelateke mezin tê zimên. Wextê bobelatek mezin çêdibe mero wilo dibêje. Peyvên wî weke bizmaran e. Filankeso peyvên wî weke bizmaran e. Wateya wê wisa tûj û çewt in. Pêl malê xwe kiriye. Filankeso pêl malê xwe kiriye. Wateya wê dixwe û vedixwe û pera xerc dike. Pêl devera şil nake. Filankeso pêl devera şil nake. Wateya wê dûrî deverên bi zirar diçe. Haydar û aştîxwaz e. Pêl zikê wî kir. Filankeso pêl zikê wî kir. Wateya wê ew rûxand, ew bindest kir, ew ji qapan û paya wî daxist, ew fisand. Pê ve bû dirdirk. Pê ve bû dirdirk. Wateya wê bû weke gayê bi dirî û pê ve girt. Bû weke geyayê bi dirî û pê ve girt. Ew berneda ta go pere danê. Pê re çiqiya. Filankeso pê re çiqiya. Bi erebî dibê çeqet me'u. Wateya wê qezencek mezin dît. Pendeke din. Pê re derbas nabe. Pê re derbas nabe. Wateya wê pê re naqede. Bê cir e. Bê tore ye. Pêşî kene dawî dar û bene. Dibê pêşî kene dawî dar û bene. Wateya wê gelek caran ken û şahî li merov diçe gilî. Şahî dibe şîn. Em ê cardî vegerin bê çi name ji me re hatiye weşana zindî. Mihemed Ebdilezîz Tehiyatî bavê Sadiq Spas Mihemed Ebû Dijwar destxweş rêz û silav Spas Ehla emthal û ehla hikem Spas spas ji we re. Ferîd Şengo Dembaş spas spas. Elî Eniz ew jî li me temaşe dike. Em gelkî spasiya we dikin û çi pend li cem we hebin em ê bi navê we bixwînin tev wateya wan. Û ku me pendik jî got û li cem we li taxa we ew li devera we Bi rengekî din tê gotin, cardî em ê sûdê û fêdê ji hevdu bikin. Pendeke din, Pêş min zarxweş e, paş min zikreş e. Dibê pêş min zarxweş e û paş min zikreş e. Wateya wê ev nimûne di nav kurdan de hene, gelekî hene. Pêş min bav û bira ye û paş min tûpişkê xirba ye. Pêş min bav û bira ye. Û paş min tûpişkê xirba ye. Ew jî weke ya berî xwe ye. Filankeso pif dike ewra. Filankeso yan filankesê pif dike ewra. Wateya wê wisa qurnaz û olfaz e. Pozbilind e. Li xakê meyze nake. Li ber xwe nanere. Herdem di ser xwe re dinere. Pir qîm pê ket. Filankeso pir qîm pê ket. Wateya wê bi dengekî bilind keniya. Pendeke din. Piranî kuşt mêranî. Dibê piranî kuşt mêranî. Wilo ye. Bi erebî jî dibê el-kethre teglib eş-şeca'a. Wateya wê deh dest û destek nabin weke hev. Tirazoya piraniyê ya mêraniyê dadgerîn e. Pendeke din. Pir çûye hindik maye. Pir çûye hindik maye. Wateya wê ev mixabinî ye. Ango temen mezin bûye, mirin nêzîk bûye. Pendeke din. Pisîk ne li mal e, mişk Evdirehman e. Dibê pisîk ne li mal e, mişk Evdirehman e. Wateya wê mişk azad e, dijmin ne li mal e, ser kêfa xwe maye. Pendeke din. Pişta min jê kul e. Filankeso pişta min jê bi kul e. Wateya wê ez lê ne ewle me. Pişta min şikand. Filankeso yan filankesê pişta min şikand. Yanî keser zahrî. Wateya wê kurê min çû ez mam bê alîkar û hevalkar. Ji bo wilo em dibê pişta min şikenand. Pişta min li tehtê ye. Yek dibêje pişta min li tehtê ye. Wateya wê piştgirê min xurt û mêrxas e. Cardî em ê vegerin weşana zindî û temaşevanê me û guhdarê me yî delal. Bavê Hogir Ebûd Muxso serkeftin delalo. Spas mamostê hêja. Cîhan Xelîl Roj Rojgan Roj. Spas spas mamoste Cîhan. Em ê cardî vegerin penda. Pişta wî li kayê ye. Pişta wî li kayê ye. Ne li tehtê. Wateya wê ma ka çi pişt e? Ma kes xwe dispêre kayê? Piştgirê min qels û bêkêr e. Pişta min li dîwarê derizî ye. Yek dibêje pişta min li dîwarê derizî ye. Wateya wê kur û xizm pişt in. Ev kesên min ne cihê baweriyê ne. Pendeke din. Pişta guhê xwe bibîne ew nema dibîne. Yek dibêjî yekî got pişta guhê xwe bibîne tu nema filan tiştî dibîne. Wateya wê ew tiştê ku dixwest nema dikeve dest û nema dibîne. Ma kes pişta guhê xwe dibîne? Pendeke din. Piştvekirî ye. Filan keso piştvekirî ye. Wateya wê bêdijmin e û bêtirs e. Bi vê pendê. Em gihan penda dawî. Careke din em spasiya guhdar û bînerê xwe dikin û spasiya hevkarê xwe Merwan û Şêrîn li ser kontrol û weşana zindî dikin û heya xelekeke din û hefteyeke din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.